Di demên kevn de li welatê Botanê mirovekî xwedenas û dilpak dijiya. Navê wî di nav gel de Zembîlfiroş bû. Ji ber ku ew zembîlên ku bi destê xwe çêkir difirot û bi qezenca xwe dijiya. Berê, ew mirovekî dewlemend û xwedî payî bû. Lê ew ji mal û milk, serwerî û xweşiya dinyayê dest berda. Dilê wî tenê bi hezkirina Xwedê ve girêdayî bû. Her roj berî hilatina rojê radibû, dua û îbadet dikir piştî wê zembîlên xwe hildigirt û di nav gundan û bajarokan de digeriya. Mirovên ku zembîl ji wî dikirin, ne tenê ji ber başiya karê wî, lê ji ber ekslaq û dilovaniya wî jî rêz li wî digirtin. Rojekê, dema ku zembîlfiroş li bajarê mezin bazirganiyê dikir, Nav û dengê wî gihîşt qesra padîşah. Jina padîşahê ku her tiştê dinyayê hebû lê dilê wê vala bû, bihîst ku mirovekî xweşik, xwedî ekslaq û xwedenas li bajarê Zembîlan difiroşe. Wê bi meraq got, Ez dixwazim vî mirovî bibînim. Ji wê gavê ve qeder hêdî hêdî rêya xwe didirêjand, Zembîlfiroş hîn nedizanî ku ev hevdîtina piçûk dê bibe destpêka ceribandineke mezin. Beş beşa çavên ku bi evînê tijî bûn nû vekirina çîrokê bi kurmancî. Rojekê Zembîlfiroş wek her roj zembîlên xwe hildan û ket nav kolanên baxarê mezin, bi dengekî nerm digot. Dengê wî gihişt heta qesra padîşah. Jina padîşah ji pencereya bilind li dervê nihêrî gava çavê wê ket ser zembîlfiroş mat ma. Ne tenê bedewiya rûyê wî, lê rûmeta, aramiya û ronahiya di çavên wî de dilê wê guşer. Wê xizmetkarê xwe gazî kir û got. Here, yek ji wan zembîlan ji wî bikire û bibêje ku were qesrê. Xizmetkar çû ba zembîlfiroş û bi rêzdarî got, Xatûna me dixwaze çend zembîlan bikire, tu dikarî verî hundir. Zembîlfiroş bersiv da, Ez ji bo firotina zembîlan hatime. Ger hewce be ez bi rêzdarî têne hundir. Ew ket qesrê, serê xwe daxistibû çavên xwe ji erdê ranedigirt. Dilê wî tenê bi Xwedê ve girêdayî bû. Jina padîşah çend zembîl kirîn, lê armanca wê kirîn nebû. Wê dixwest bi wî biaxive. Wê kirsî. Tu çima ev qas bi sadeyî dijî? Tu dikarî xwedî mal û milk bibî. Bi dengekî aram got. Dewlemendiya rastîn ne di zêr û zîv de ye. Ew di dilê ku bi Xwedê razî ye de ye. Ev gotin bandorek mezin li jina padîşah kir. Wê hîn zêdetir ji Zembîlfiroş hez kir. Lê Zembîlfiroş bêyî ku hay ji hestên wê hebe, zembîlen xwe hildan û ji qesrê derket. Ji wê rojê pê ve jina padîşah her roj li benda deng e. Zembîlfiroş ma lê Zembîlfiroş hîn jî bi heman sadebûn, bi heman bawerî û bi heman dilpaqiyê li ser rêya xwe dimeşiya. Beşa. Rojên din jî derbas bûn. Jina padîşah nikarîbû zembîlfiroş ji bîra xwe derxe. Her roj ji pencereya qesrê li kolanan dinêrî. Bi hêviya ku dengê wî bibihîze. Rojekê, dema ku zembîlfiroş dîsa ji bo firotina zembîlan hat bajarê, xizmetkarên qesrê dîsa gazî wî kirin. Xatûn dixwaze dîsa çend zembîl bikire. Zembîlfiroş bi rêzdarî ket hundir. Ew zembîlên xwe dan ber xatûnê. Jina padîşah got. Tu her roj bi westandinê dixebitî ger tu bixwazî. Ez dikarim zêr, zîv û mal bidim te tu neçar nemînî ku li kolanan bigerî. Zembîlfiroş bi dengekî aram bersiv da. Kesê ku dilê wî bi xenayê tijî ye, ew ji hemû dewlemendan dewlemendtir e. Ez ji rizqê ku Xwedê daye min razî me. Jina padîşah hîn jî hewl da ku wî ji biryara xwe vegerîne. Lê Zembîlfiroş serê xwe daxist û got. Dinya derbas dibe, lê kirinên baş û bawerî dimînin. Piştî van gotinan, ew zembîlên ku hatibûn kirîn kom kir, pereya xwe stand û amade bû ku ji qesrê derkeve. Berî ku derkeve, careke din got. Xwedê hemû me li ser rêya rast biparêze. Ew bi hêdî ji qesrê derket, bê ku hayî çeribandina ku li paş xwe hiştibû hebe. Di qesrê de jina padîşah bi tenê ma. Ew têgihîşt ku ne zêr, ne serwerî û ne jî hêz dikarin dilê mirovekî ku bi bawerî dijî bikirin. Dema Zembîlfiroş gihîşt qesrê, ew bi rêzdarî silav kir û li benda gotina xatûnê ma. Jina padîşah got. Ez gelek caran li ser peyvên te fikirîm. Çima tu ji hemû xweşiyên dinyayê dûr dimînî? Zembîlfiroş. Ji ber ku dilê ku bi Xwedê tijî be, ne hewcedariya zêr heye, ne jî payê û serweriyê dinya derbas dibe, lê kirinên baş dimînin. Erxkê bi dilê jina padîşah hezind. Wê têgihişt ku ew li pey tiştekî bû ku bi zorê nayê şitandin, dilpakî û baweriya rast. Wê serê xwe daxist û got. Ez şaş bûm. Min dixwest tiştekî ku ne bi mal, ne bi hêz û ne bi fermanan tê bidestxistin. Zembîlfiroş got, Her kes dikare rêya rast bibîne heke bi dilê xwe li rastiyê bigere. Piştî vê axaftinê ew zembîlên xwe hildan, bi rêzdarî xatûn silav kir û ji qesrê derket. Ji wê rojê û pê ve jina padîşah gelek gurda peyvên wî û gotinên zembîlfiroş di dilê wê de wek şîret diman. Di nav gel de jî navê zembîlfiroş ne tenê wek zembîlfiroşekî baş lê wek mirovekî xwedî exlaq. Qenaet û bawerî belav bû. Her kes dikare rêya rast dibîne. Xeçek dilê xwe li rastiyê bigere. Piştî vê axaftinê ew zembîlên xwe hildan. Bi rêzdarî xatûn silav kir û ji qesrê derket. Ji wê rojê û pê ve jina padîşah gerek. Beşa peç, Dawî û peyama çîrokê nûvekirina çîrokê kurmancî. Piştî wê rojê. Zembîlfiroş dîsa vegeriya jiyana xwe ya sade her sibeh zembîlên xwe bi destê xwe çêkir. Li bajar û gundan digeriya û bi qezenca xwe ya helal dijiya. Navê wî roj bi roj di nav gel de belaxtir dibû birav. Ne tenê ji bo kirîna zembîlan dihatin ba wî lê ji bo ku ji gotinên wî yên xwedî hikmet jî fêr bibin. Di aliyê din de, Şîna padîşah ji wê bûyerê gelek ders girt. Wê fam kir ku bedewî, dewlemendî û hêz hemû demî ne, lê dilpakî, qenaet û bawerî qîmetên rastîn in. Dibêjin ku piştî demekê Zembîlfiroş bajar hişt û ber bi çiyayên Botanê ve çû li wir jiyana xwe bi îbadet, kar û aramiyê domand. Mirovên ku wî nas dikirin her tim ev gotina wî ji bîr nedikirin. Dewlemendiya rastîn ne di zêr û zîv de ye. Ew di dilekî razî û paqij de ye. Bi derbasbûna salan çîroka Zembîlfiroş ji nifşekî bo nifşekî din hate vegotin. Dengbêjan navê wî. Di stran û çîrokan de zindî hiştin û hebû nîşana qenatê. Eksilaqê baş û baweriya rast. Çîroka Zembîlfiroş fêrî me dike ku mirov divê li hember mal, milk û xwestekê. Dinyayê nebe kole, dilpakî, qenaet, rastgotin û bawerî, qîmetin ku her dem.